Vejîna azadiyê ye. 8 Adarê, 8 Adarê li Rêber Apo pîroz be. Li hemû jinên cîhanê Jin, jiyan, azadî! Serî de di bin şîara Jin Jiyan Azadiyê de berve berve şoreşa jinê ve em vê rojê bi bîr tînin. Em hemû dizanin ku ev roj roja jinên cîhanê yê kedkarên cîhanê ne, rojê jina ya kedkarê cîhanê ne. Di vê rojê de em hemû dizanin kî rojekî pir bi nirx e. Bi sedema vê rojê em di serî de di şexsê heval Evîn, heval Sozdar, heval Zîlan, heval Raperîn, hemû hevalên ku di vê rojê de jiyana xwe di vê rojê de şehîd ketine, ewan jî bi vê munesebetê bi bîr tînin û bejna xwe li bereberê we ditewînin. Em dibêjin ku di sala 1857 û heta roja îro de wekî roja îro 129 jin hatin şewitandin li New Yorkê li Amerîkya. Em hemû dizanin ku ji bo mafê xwe ew jin hatin şewitandin ji ber ku mafê xwe xwestin, ji ber ku ew jin ew desthilatdarî qebûl nekirin, ew heqsizî qebûl nekirin. Ji ber wê jî hatin şewitandin.